Li ser vê mijarê, li ser rawestandina proseya xwendina xwendekarên Sûriyên ku Libnanê dimînin ji aliyê hikûmeta Libnanê ve ku ev biryar derheqê xwendekarên Sûrî de standiye vê babetê li gel mêvanê xwe çalakvan Mistefa Şêxo şirove dikin. Birêz Mistefa hevdema te baş bi destpêkê de ger tu ji me re li ser proseya xwendina xwendekarên Sûriyên ku Libnanê dimînin destpêkê de tu ji me re rawesti çawa yî proseya xwendinê li wê derê? Şev baş te û ji karmendên Ark TV re û ji temajvanên hêja re mamosteya delal. Belê. Belê ew di di roja penaberên Sûriyê ketin Libnanê xwendina zariyan bi şewekî baş bû yanî meselen dewamê wan sibê bûn tev Libnaniya dixwendin diçûn dihatin. Û ti nûjetperest du jî wan tune bî. Di 2010 niha de 19 de Ew emeliyet fasl çêkirin. Yani ew tulabê Sûrî derin nav zariyên Libnanê dixwînin. Ev dewamek ji du nîv roj wan re çêkirin. Vê nav lê kirin dewam mesaî yani ê hîvarê. Di wê demê heya niha yani nejadperestî hat çêkirin ji ber ku cilê wan ne nîzamî ne, xwendina wan ne nîzamî yani cilê wan ê medenî derin dibistane yên ne muwehid in. Ê din xwendina wan ne zêdetir e, tu nerxê nadin zariya. Sehiyên wan guh nadin wan. Ev roj bi roj yanî xwendinek ne zêdetir bû yanî ne ne wek dibistana bî ebeden. Lê di mixabin di vê Bi nerîna te ji ber ji ber vê sedemê ev biryar hatiye stendin? Ji ber cihûbergên xwendekaran Bi tenê Na mamoste. Sedem ev e. Ma na mamoste. Ev dextekî munezemeta duwelî ê pere didan hikûmeta Sûriyê ji ber xwendevanan. Wan li dext kir li hikûmeta Libnanê ger ger refd kin va mesela dem ji tulab Sûrîn bi Libnaniyên û meselan wa dewamê îvarê meselen di war emeliyat demc li nav yanî emeliyak ew yanî an nûjedperest bî du dî penaberên Sûriyê li vir. Ew we dewlete li wan dax dikir ku ew qirara were rakirin yanî zarê dewama sibê jî bixwînin û ê wan jî ê din jî dema yanî maaşê dibist ê mamosta ê nerxê wan gelek kêm in. Yanî ji berî vê a telîm el esasî a resmî Enîse Nisrîn Şahîn mesûla wê berpirsyarê wê wê di duşema borî de Îlan kir îdrab el am, sekinandin were şemilandin bi şekl am a tedrîs dî nîvro. Ji ber xwestin û sedemê xwe çêbûn neql neql am ê seyarat ên di otombîla salî salî borî hemî di mamoste diçûn li ser hesabê xwe diçûn dihatin ku wînê wan Me tawî dikin îdafeten bi dolar yanî bi dolar wînê bidin me. Baş eger eger şagirt yan jî xwendekarên Sûrî tu bargiraniyê li ser hikûmeta Lubnanî dirust nakin wekû te got yanî aliyê navdewletî pere pêdana van şagirtan dike û heta niha jî di vê temwîlê de berdewam e. Te got daxwaz ji hikûmeta Lubnanê kirin ku ji vê biryara xwe vegere. Bersiva welatê Lubnanê çi bû di vê derbarê de? Taban na ew Pirsê va wana na, yanî xelas Sûrî gerek ji nêvro çûnda bin, gava mektebê me vala dibin, taban ew heqê mekteba jî dibin li ser diwel menîha. Yanî meselen gava dibistan kê li kijan gundî bê, kijan beldê bê, kijan şarederiyê bê, gava mektebê dibin ew ji diwel menîha pera dibin. Ew mamoste pera dibin. Lê ew dibêjin yanî ji hindik e. Yanî aliyekî da bigire rastî hindikî. Yanî mesela 50 dolarî didinê, 60 dolarî didinê, didin mamosteyekî. Ew mamoste têra wan nake, ê otomobîla pê herin werin yanî wesaîlên niqlê wê têra wan nake. Lê di vir de dehiyê zarîn e. Zarîn şagirtên me yê Sûrî ne. Ew dehiyê wê qirarê ne. Û yanî mixabin dibistan di dehî ve 11 dihat vekirin. Baş. Birêz Mistefa yani eger em bên ser penaberên Sûrî yan jî malbatên van xwendekaran bisekinin piştî ku ev biryar hat standin çi di nava penaberên Sûrî derbarê xwendina zarokên wan de belav bûye çi dibêjin? Taban ew yani halek yani halek me'sawi yani gava zariyê te dixwîne safê siyê çarê pêncê ê îbtîdayê tê sikrandin. Ew gelek yanî aciz in yanî ez kê çi bikin nizanin yanî mektebê xasa nikarin bişînin. Û ê wan jî sekinandin îdrab e, îdrab meftûh e. Baş. Gelo gelo çare heye ku ev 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 pirsgirêk were çareserkirin? Hikûmeta Lubnanê ji biryara xwe vegere? Ew mesele ne ne hikûmet mamosteyê. Ew mesele nîqabat in, nîqabat muallimîn in. Wan îdrabat çêkirî. Ew dixwazin du Elmaniha zêdetir bidin yanî nerxê heyvê wana zêde bike. Mûçeyê wan zêde bike. Têra wan bike. Belê. Û ew jî heya na du Elmaniha bilakis hîn texfîd kirin yanî meselen Sûrî 85% pere ser wan qut kirin, misadat qut kirin. Belê. Rewşî ne baş yanî penaberê Sûriyê bi derê ne dibistan, ne şixul wek xelkê, bihabûn. Belê zor spas ji bo çalakvan Mustafa Şêxo tîro mêvanê me bû gelekî spasiya te dikim.